Binêrên hêja ev dema xweş be. Di vê vîdeoyê de ez ê bi awayekî kurt derbarê têgeha antroposentrîzmê de hinek zanînan raberê wa hêjaya min bikim ku bi zimanê Kurdî meriv dikare wekî mirov navendî bilêv bike. Antroposentrîzm di wateya mirov navendî de ye. Çavkaniya vê peyvê zimanê Yewnanî ye û ji peyvên antropos, ango mirov û kentronê, ango navendê pêk tê. Ango nêrîna ku mirovan wekî navendê dibîne ye. Li gor antroposentrîzmê mirov navenda hemû tiştî ye û hemû tiştên ku li gerdûnê hene ji bo mirovî ne. Bi gotinekê din, hemû tiştên ku li gerdûnê hene ji bo mirovan û ji bo xizmeta wan hene. Yek ji ramanên bingehîn yên ku çanda Musevîtî û Xristiyaniyê pêk aniye, ev ramana antroposentrîk e.